Kes zane berî ev salek hema teqrîben îsalan bêjin me gelek zehmetî di hundirê nadî de dîtin. Hinek texîrat hundirê nadî de çêbûn yanî ew însanê berê ku em bêjin ê fer'ê Hizbil Be'sa ku ew deynabûn ji me re hatin ketina hundirê nadî de. Ma'al esef hinek distê însanê me yê rêxistinê ku ew xistinê de. Dîsa jî me mişkile dernexistin me meşand yanî ji ber em mecbûr bûn rewş zehmet bû. Di demê mişarekê me yê dewriyê Seyîdata de û ê Naşiyata de zehmetî gelkî ji me derxistin û ruxmê wê me israr kir em hatin. Di heta doxtê hatina me de jî yanî bi heqê hevala de şaş bûn. Hinek heval hatine tehdîdikirin ji bo hinek esbaba. Gelek mişkile derketin û beriya hê ser malpera derketin me dîsa me ev mişkile hate xuyakirin. Bes me meşand botûla Xerb Asya cem el Urdun bû. Demê çûna botûlê jî yanî 10 roj me re man heta ew jî bi alîkariya hevalê mezlûm alîkariya madî biwar kirin heta ku çûna botûlê. Me 10 roja xwe tem tedrîb kir em çûn. Me botûla xilas kir jî em hatin yanî ma'al esef ne kesî silav kir ne kesî yanî merkeza dua me yanî encazek bû ji bo va hevala. Kes nehate pêşiya me. Me ew jî nekire mişkila. Me got mê pelka par hemikî bitewênin yanî mê pelike spî vekin ka em çawa bikin. Me nîqaş kir, me şiyand hinek berpirsiyarê nadiyê re. Me got ji bo botûla şabata li pêşiya me yê du rojê dî em karibin em bişarikin. Got were pere tune ye. Yanî nîqaş gelekî çêbû me got çawa pere tune ye yanî te pere tune ye elqe jî bişiyen me pey me em nîqaş bikin ê botûlatê me dest pê bikin ê seyîdata ê şabata. Got were hîn ew nû hatine me vala nebûne me got dewrî dest pê dikin. Labê me ê hevalê me ê Şamê em bêjin ê derve ê got min re ew jî wa me dikemilan yanî dawa îstixnayê xwe kirin û çûn yanî bi endiyê Şamê war diweqeînin û em man ew yanî ferîq bi rastî feritî jev ket. Yanî ew mesela ku divê pere tune ne yanî em û heme her kes dibînê îro. Ê bi laebekî bi ceb lê weqeên 50,000 dolar û bi laebekî bi yanî heme teban malumatê mueked bê me te 20,000 ser zêdeyê 600 700,000 dolar hatiye weqandin. Çawa pere tune yanî ser 15,000 dolar ku ev heval herin dewriyê xwe bi tola xwe bilîzin ve her du roj sê rojê werê dewrî dest pê dikê.